Heger çaksazî hebît û edalet hebît ew nabin. Hema bi rastî. Kabîna nehêya Hikûmeta Herêma Kurdistanê navekê giran û maleka wêran. Ed mawê sîh salên borî de digel destbikarbûna her kabîneka niya Hikûmeta Herêmê, ev dehan soz bi xelkê Kurdistanê hatine dan û dirûşmên birîqedar hatine bilindkirin. Kabîna nehê jî ku navê çaksazî û hikûmraniyeka baş li xwe kiriye, lê wekû her car hevwelatî di çaverêbûnê de bêzar bûyne û çi tişt diyar nîne û roj bo rojê rewş xirabtir e û welat wêrantir e. Helbet gendelî bête rastandin, bin dîwar bêhne rakirin, xalê sinorî seytere ser bête kirin, tiştê daxil bît gumrikê, milefê gazê, milefê gazê, eqdê gazê gel welata destê xwe ser bazarê rakin, helbet bazarê qorix kirî. Yani tu neşê şûrekê bikey, destê va mesuliyet hemî tişta de, ev hemî dê bine egerê çaksaziyê û dê welat vejît, bes ev neşên çaksaziyê bikin. Kekê min tu zanî çi hema tenê razîkirina xelkî ye, ev bi xwe pindê biriye serî ye, hema çaksazî bi wer bike bila 50 sedê diziyet xwe kêm bikin. 50 sedê ne 100 sedê 50 sedê bila diziyet xwe gendeliyet xwe kêm bikin, dest dirêjiyet xwe dest pîsiya xwe kêm bikin. Ev welate biheşt e. Dahatê vî welatî têra mûçexor heye, têra bê mûçe heye, têra proje heye 50 sedê. Nabêjim hema hemî ve diziya kêm bike, 50 sedê bila diziyet xwe kêm. Bes ev mistehîl e, diziya kêm nakin û hema yê tira hatîn ser vê çendê. Derencamê du salên hikûmraniya kabîna nehê, pariyê nanî li xelkê hizret e. Hemû kar rawestiyayne û bazar îflêc bûyne. Lê dahênanên vê kabînê dizor in. Bigire ji temwîl û xweguncandinê ta digehîte lêbirîna mûçeyê bi rêja 21 sedê. Çaksazî pîsxora nahête kirin. Evê gendaliyê diket neşê çaksaziyê biketin. Lazim e hindek kesên destpak hebin, wêt adil hebin heta bişên çaksaziyeka rasteqîne bikin. Gel vê çendî xelkî bi profaylan û bi akawuntên xwe êdî çaksazî her wî demî ma zanî ku çaksazî bi tenê navek e ji bo biwarîdan bi vê hikûmetê ku ev kabîna nûke Bê binematirîn û faşiltirîn kabîne bû mêjûya Rojhilata Navrast de. Kabîne di vî şêweyî nehatîne. Çaksazî eve nîne yanî tu çaksazî li ser mûçê xelkî bikey tu lêbirînê yan jî jê qet'ekey. Hevwelatiyên Dihokê gihiştîne wê baweriyê ku çaksazî bi van her du partên desthilatdar nahête kirin. Ji ber ku befir fi'la xwe nahêlît. Belku yariya mijîlkirin û çaverêkirina xelkî, caran bi çaksaziyê ve û caran jî bi danostandinên digel Bexda ve berdewam e. Bê ku guherînek bikevîte di jiyana hevwelatiyan de û berev baştir ve biçît. Amed Rîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihuk.